Em niha li Şamê ne, Dîmeşqê ne, paytexta Sûriyê ne. Duhî hecacê me birê ketin ji Qamişlo saet heştê êvarî, vê sibê saet 10 gihiştin Şamê. Berê me li metar e, li wê derê icraata me temam bikin û înşallah birê bikevin û ji wir biçin Mekaha pîroz. Hacî, Bav ser milê xwe be. Hecacê me niha gihiştin Firokxana Dîmeşqê. Li vê derê wê li cihê îstîrahê metarê bisekinin û ji wir de wê berê xwe bidin Mekaha pîroz. Niha em li Firokxana Dîmeşqê ne. Heciyê me li vê derê ne. Cihê îstîrahê, cihê xwe bêrvedanê ne. Li vê derê xwe hazir dikin. Niha wê derbasî balefirê bin, derbasî teyarê bin. Wê ji wê derê herin Firokxana Ceddayê Mekkeha pîroz. Xwedê ev çend sal e min xwe navê xwe tomar dikir nedihat. Gava nedihat dilê min dişikest. Lê îsal em berê me li hecê ye. Yanî hestekî gelek xweş e. Mêvandariya Rebbilalemîn tiştike qîmet e. Yê mo jê hez neke mo derê mala xwe jêr navekê. Ev kesê berê xwe didin mala Xwedê xwe Teala nesîbê wa lê dinivîsê em bijin belkî înşaellah ew jî delîlê yanî weke kêfxweşîkî li cem mo çêdike ino mo berê xwe didê maleke hêja. Çi kesê ku tomar dike nisbet şerîetê wî ya li ser xwe rakir. Lê ê ku nayê em dixwazin çi kesê misilman rukn e û şerîet jî yan dîn jî ne ê me ye. Xwedê Teala erkan nivîsîne hec rukn e. Ê jê bê bila û gotî bê ji ber vê ruknî ji sukira xwe derxist. Em mebsût in û em ê herin mala Xwedê. Xwedê ji me re biyesirîne înşaellah û ji gişa re qebûl bike. Elhemdulillah ya Reb. Û ez û zilamê xwe her du em ê bibin hecî, em wilo mebsût in înşaellah. Û em bi silametî herin û vegerin ev giş înşaellah. Ya Rabbî ez bi niyetim umreyekê ji bo te bikim. Heger ez tengeyek li pêşiya min derket, Cihê ez lê hatime girtin wê bibe cihê min. Cihê minî ji îhramê derkevim. Na hecacê me Cizîrê gihiştine firokxana Ceddayê li Mekkeha pîroz. Niha berê wa li fundiqê ne wê ji wir herin tawafa xwe bikin. Hecacê me gihiştin Mekkehê Kabê tawafa xwe temam bikin. Cacê me jî gihiştin Kabê tawaf umre temam.